Niha jî bere xwe dime cem birêz Cemal Mer'ê ku yek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li welatê Swîsre dijî de ku bi xwe ronahiyê bixe ser çalakiya ku îro çêbûyî li Parlemanê Swîsreyê Kurd tê de amade bûn û gotar pêşkêş kirin. Kak Cemal dem baş beriya hemû tiştekî. Beşdariya Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê di Roja Niştimanî welatê Swîsre de bi çi rengî bû, bi çi rengî hate kirin? Kerem ka. Dem baş, zor spas kak. Em hazir bûn munaseba cejna em bêjin Eyda Wetenî ya Swîsra yekê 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 heyvê bo salê careke di roja yekê ebê de ye. Belê. Em hazirî wê bûn, em çûn me beşdariya wa kir, me pîrozbûna eyda wa kir, me got em hatine pîrozbahiya eyda we bikin. Û em berlemanê de ez û kurê xwe Karwan û diya wî na Edîba em bi hevdu re rûniştin, me muşareke ware kir. Kurê min kelîmek da bi navê Elame, Elame ku pîrozbahiya we kir û li ser Wed'ê Kurd Sûrî û ew kamil ewî naşexilî. Piştî wext nema reîsê berleman û çend edlkî berleman derfet dane me ez ji waret berleman re ser wed'ê qediya Kurdê Sûriya û tarîxî yên ji wextê istiqlala Sûrî heta îro û zulma Kurdê Sûrî tê re dibihûrin û bê heq in, bê maf in rexm inu em ser erda xwe ya tarîxî dijîn û welatekî em tê de bi sedê sala di vî welatî de ne, zimanê me heye, folklorê me heye, adatê me heye, tarîxa me heye, erda me heye, em jê mehrûm in ke Kurdê Sûrî em ji heqê xwe, ji mafê xwe em jê mehrûm in. Em Baş e mamoste Cemal, bersiva endamên perlemanê Swîsra û serokê wê dema ku we çû serdan kir û we gotar tê de pêşkêş kir, te ronahî jî te xiste ser Doza Kurdî de, Doza Kurdî Rojavaya Kurdistanê yanî halwesta Parlemanê Swîsrî hember Kurdan û bi taybetî ji bilî dozê ew penaberên Kurdên Rojavaya Kurdistanê li welatê Swîsra dijîn çi bû? Belê got ku ez gelekî ez ji we memnûn im ku îro hûn hazir bûn li vê de şukrê me gelekî kir û ez xwe hinekî qediya Kurdî ez zanim wez'ê qediya Kurdî Sûrî de çi bû bes we îro gelekî ji me re zelal kir û bêhtir pêwendiyên me yê bi we re çêbibin û elaqatên me yê bi we re bêhtir fereh bibin û we îro em we îro rîsaleke baş gihande me û em spasiya we dikin ku hûn hazir bûn û ev wed'ê ha ji me re zelal kir ji bo Kurdê Sûrî di berlemanê me de hazir bûn. Ev ev cewab da me û û em em me pirs hê jî me jê dikirin û ew cewab dida. Kerem ka. Gelek spas ji bo birêz Cemal Mer'ê ji welatê Swîsre ku tu bi min re bûyî gelek spas.